82 sal bi ser temenê damezrandina Parta Şuî derbas bûn. Ev e Komîteya Şuîyayel senterê bajêrê Duhokê. Cemal Çelkî, kadirekê kevnê Parta Şuîyel parêzgeha Duhokê. Ew egerê kêmbûna cemawerê parta xwe bi vî şêweyî didete diyarkirin. Ew cemawerê ku nûkel encamê hilbijartina diyar dibîtin, em zanîn ku astekê pêdivî de nîne. Bes em vê jî vedigerînim û gelek hokara ku em zanîn civakê me civakekê feodal e û bîroka dîndariyê bîrokek hêşta gelek zal e. Amêdî wekû Mîrgeha Badîna, Parta Şuî jî digel kevnariya temenê xwe li ser berê Amêdiyê hebûye. Evdan emrê Amêdiyê, temenê wî 81 sal in. Tenanet Parta Şuî salekê ji yê wî jî meztir e û Evdan emre lê destpêka temenê xwe bibû endamê Parta Şuî. Vêre cihê bisomanetiyê bû. Bisomanetî pêtir quwettir bû şû. Ta zonê heşî digot eva bû şuî, eva bû kofir. Çunki duaya to wê dikin. Ez xwe ewlê bûme şuî. Heta min pirsiyokê got yo xelete bû diyanetê û bisomanetiyê. Bû hêl. Dirûşmê Parta Şuî kasibkarî bû. Ev kasibkarê serê xwe jî spî kirî li ser berê Amêdiyê, egerê kêmiya cemawerê Parta Şuî wiha dibîne. Reya cemahîrê wesa bû, gotî elasas ne hizbeka îslamî ye. Henî kesê gotî elasas ser Îttîhadê Sovyetê ve çûn. Hindek ser Sînê ve çûn. Me wisa zaniye. Parta Şuî li dûmahîk hilbijartin li ser astê parêzgeha Duhokê bi giştî 2500 dengder hebûne û digel hebûna xwe heta nûke neşiyaye bi rêya cemawerî çi kursiyên Encûmenê Parêzgeha Duhok di heman dem de kursiyên Perlemanê Kurdistanê bi dest ve bînît. Di zemanê xwe de Şuî li ser berê Amêdiyê bi hêz bûn. Tenanet heta desthilatdarî jî lê dikir. Lê niha ne li Amêdiyê, belku sertaserî Başûrê Kurdistanê li gor cemawerî lawaz bûne. Karwan Elî Rûdaw, Amêdiyê.